Serhatiya wê bê gotin, qewimiye sedsal berê. Gundê me de gişk dibêjin serhatiya Serdar Karê. Mezin nîne ev gundê me lê ecêbê giran dîne. Wî pal daye paşila çiyê tê de hene çend darê biyê. Binatarê gelîkî kûr û gelî de çemê bêmûr, devê çêm jî sipindar. Ew dara karê serdar. Kengê ew dar nikandine heta niha kes nizane. Li ber dara karê serdar dike bilqîn kanîke sar. Dor kaniyê tijî zinar. Virbanz didin bizin û kar. Wextê germê û tê baran vir top dibin şivan, berxvan, li ber dara karê serdar vedixwin ew ava sar. Lê keriyê di berxa û pêz devê çêm dikevne rêz. Diçirpînin hêşnaya xweş ku ji bînê dibin serxweş. Û li vira rêncber tim car serhatiya karê serdar tînine bîr û dila ra dikin kakîn. Mîna gişka dilîst dida pey çivîka, mezin dibû û digihîşt, lê mirina bê wa nehîşt timê bêje bavo, dayê. Dê û bavê wî ji xolorê hatin qirê çûn ji dinê. Serdar û xwişk mane tenê. Û Pîrqaso zarê birê, zarê êtîm, bê bav û dê, anîn cem xwe fira xistin. Gele talî ewî dîtin heta Serdar şivik hilda, ew û kurap çûn ber berxa. Rojekê ji gundê Cînar hatin xwazgîniyê xwişka Serdar. Em dewa Mervayê ji te dikin Pîr Qaso. Lo qîzeke qurbana we. Xwedê şênke Xwedê şênke ocaxa te, bira mala te ava be. Wa gotin û wana qerez, qelen birîn 20 serî pez. Gistîlk kirin tiliya nazê û ew bû bûka pîrqazê. Qaso şa bû qelen stend û rojekê bû def dawet. Gişk şa dibûn, xêncî Serdar û naska tifal bê car. Bira Serdar jî min re bê. Tenê naçim, naçim tenê, na, naçim. Ker be qîzê, neke hêle, dixwazî me bikî robet. Naza biçûk donzdeh salî deste hene sêrî xêlî. Mêrê wê 25 salî li ber dêrî sêv da sêrî. Derbas bûn sal, bû xort serdar, ser xwişkê de diçû tim car. Didît naze melûl dilsar, kerba dilik dihate xar. Gelo çima hatim dinê? Reş bû roja min feqîrê, ya min çû serdar bira, qene tu tim were vira. Apê me kir nazê xwişkê, emrê me temam dabê. Yaziya min qeysan e. Erfe de jî tu bîr neke. Serdar bira, xwe şaş neke. Îlaca min her tu sax bî, bext mirazê xwe têr şa bî. Bû 20 salî îdî serdar, xortkî milûk netima kar. Hevalkî qenc û bêmûr, şivanekî serxwe pispor. Bengî bû ser kara cînar, qîzke delal şixulkar. Keçkedîne çi evîntiya alê min ê te kiriye welê emrê min Kavlê du gunda kesî serê welê kesî nekeye welê sebra bawa min Way bêbextê tu yam bûyî wî wî lê Xwedê nekeye Way way lê emrê min Û karê jî ew pir heband, dilê xwe da got û lûband. Lolo gere tu wê diçî wî elê ez çawa bim wa paşman ez Ez ê bime terekê qere qûşî wî elê hewa ava bim wa wa xerîbo elagon Emrê min ê şîrin biya cî meskenê te nezanim wa em paşmanê ser peya bim wa emrê em gedew. Wan êvara ber qelaxê carna jî cem lodê gihê hev didîtin radimûsan ji şabûna digiriyan. Agir şewat di çava da, hub û xof dilê wan da. Karê îşiqa çavê min, heta kengê xof dilê me da, em ha xwe bidin ber van tel da. Boş e. Yaziya min û te werî dest min bikişîne. Ez heyrana wan çavê te. Ecêbekê bê serê me. Ez dirtisim bo emrê te. Tu pîr î, lê ez mirîd. Îzin tune bidîn edet pîr û mirîd hev hez bikin, bengî bibin, hev bistînin. Metirs karê tu bona min, bê te tune emrê min. Dîn û edet çi jî nekin, bêtaqet in û nikarin destê min te ji hev bikin. Nelet te re xirab edet. Tu çi qas bêdil mixenet. Ax karê, kar xezala min. Serdar, bîna ber min. Ezîza min. Lê em ê kengê bigihîjine mirasê xwe. Zûtirekê, zûtirekê mirazê xwe em ê şa bin û xilas bin ji vê xofê. Aha huba serdarkarê şivêta ya Memê Zînê qasî kela Xecê Siyabend nizanibû tu xof û bend. Û wextek awa derbas bû kesî sirra wan nizanibû. Û rojekê du sê merî ji gundê li devê gêlî hatin mala bavê karê. Êvara te xêr, qerê bira. Êvara we xêr. Êvar xêra we. Hûn xêr hatine vê êvarê. De, kerem kin, werne malê. Mal ava be, qerê bira. Sax be xweyê wê ji me re. Qîzê, de tu sivirê rast ke. Çi ku Xwedê kiriye qismet. Bira lawik qewetî kin heta birinc hazir dibe. Bira zêde be textê we. Hûn pirs nakin xizmeta me. Em e ji gundê Cînar in. Hûn wê yekê zehf rind zanin. Bira xêr be xizmeta we. Lê hûn bixwin nanê xwe. Berê em bêjin xizmeta xwe, paşê em tehm kin nanê we. Çi veşêrim qerê bira, navê te em anîn vira. Xalitê min hûn nas dikin, hemû serê wî son dixwin. Jina wî çûye rehmetê, heft zarê wî mane tenê. De tu zanî mal giran e, bê kulfet e, îlac nabe. Dewa mervatî em dikin. Qelen, çiqa hûn dixwazin? Her serê me mekin berjêr. Em e penêr, lê hûn e kêr. Lo qîzeke qurbana we, îro da hûn xinamê me. Qelenê min 60 miyê qer in. Sê xelat jî ji wê der in. Ser çavê min qerê bira, gul û nûr bikeve mala mêra. Mimbarek û pîroz be. Bira mirazê me bê Mirazê me bi şaya her du gula be. Zaf razî me. Bira mirazê min jî şaya ewladê we be. Qerê cindî qelen birîn û ser sivirê birinc danîn. Kevaniyê banzda sivderê çavronayê bide karê. Çavê te ron, kara min! Te tu şa be, delaliya min! Me tu dayî mêr, şikir wele mala tijîye. Xalit jî mêrekî çê ye. Bextê xwe nayê ser her kesî. Qelenê me jî wele bol e. Ez naxwazim mêr bikim. Hûn tiştekî bê we dikin. Min didine bavê heft zara. Hevalê li min bikine qara. Ez xwe ne jina bîme, ne jî we ez çolê dîme. Vê ecebê werê nekin. Dinê serê min reş nekin. Ez gune me, dayê, dayê, qîza te me, dayê, dayê. Korê digot dilûbandê. Lê kesekî guh neda wê. Dû çûyîna xinamya ra bavê kuta gelek cara. Bavo, vê yekê meke bavo. Kuliyê te ez ê jêkim, te ber bi cenimê ve rêkim. Xinamîkî mîna cindî, Xwedê da îro me qesidî. Dewsa şa be, bireqise, ji bextê xwe diteqese. Sibetirê behs bela bû, dilê gişka gelek şa bû. Wê zûtirekê karê siyar kin, ew ê dîsa çoka nerm kin. Serdar bihîst, hat bibehce. Dilik kuta hat biteqe. Dinê li serê wî bû doj, hêsan nebû ne şev ne roj. Bona aca dilik dayne ew çû li gundê xwişka xwe. Wî nikaribû xêncî xwişkê dereq huba xwe û karê, derheqa wê zulma giran ku hatibûn li serê wan, yekî dinê re bigota wekî li wî nehilata. Nazê bihîst, dil peritî, derd bîr kirin, hat şewitî. Min êtîmê, min feqîrê, min merûmê stixwarê, tu fikirî tu çi dikî? Tu porê min tam kur dikî. Zû ser hişê xwe de were, ew tiştekî aqilder e, ez qurbana wê bejna te, ocaxa me erdê nede. Qîzê pîra gelek hene, kê bixwazî wê nedine te. Bira hûne xwe nedînin, pîr û mirîd hev bistînin, jor di agirê bêxwarê, wê bişewitin tu û karê. Ax xwişkê xwişkê delala min, lê derdê xwe kê re bêjim, kevir kuçika re, kurê serê çiya re, erê Nazê, erê xwişkê erê. Serdar bêîlac axîn hatê vegeriya gund mala apê. Ew çendek bû wekî karê qet nikaribû ji mal derê. Sûretê sor lap çilmisîn. Bû şivêta mervê dîn. Ji nan û avê ew lap ket, mîna jine pîrke seqet ancax mal de diçû dihat, xwe re digot û dinivat. Ew ne sax bû ne mirî, xurê wê her tenê girî. Difikirî, karê tim car çawa cabê bide serdar. Û rojekê bextê wan re dê şer kir qîza xwe re. Tu xwe nepîrî karê, qena carna ji mal derê. Reng ji te çi ye ha nabe, xelqê dexes wê me şa be. Serê min dêşe ça her car, cehere mala Pîr Serdar. Min re hine ti berg bîneyî, belkî ev êşa min datîne. Ha? Ku de herim? Çi bînim? Tu sews bûyî, qet fehm nakim. Qîzê tu ji mala pîra. Hine ti berk bîne min re. Korê êdî tehmûl neda. Huba Serdar dilê wê de xanî derket mîna dîna ber bi mala wan a banz da. Korê kete sifderê, gava Serdar dixwest derê. Serdar ew dît, xwe lap şaş kir, ji çavê xwe bawer nekir. Bê tu anî yan pagerî? Ez heyrana te bim karê. Çavê min riya te qerimîn, Xwedê da em vir qesidîn. Bê Xwedê ew tu çi dikî? Wa sax e sax min çav dikî erê? Wê sê roja şûn de Serdar min verêkin gundê Çînar îlaçekê tu bibîne min nav agir tu derîne. Gotî ji vir em birevin bo mirazê xwe em şa bin. Rêke mayîn tune karê ez heyrana wê bejnibalê. Îda payîz bû berê êvar û dihat bîna bayê sar. Ewrê reş li hev civiyan hêdî hêdî dihat baran. Serdar li ber spindarê çavê wî ya riyakarê Rûniştibû difikirî, Gelo keskê ew vir nedî? Gelo karê wê karibe bêşik ji malbeta vebe? Heta wî cixare kişand, karê xwe bi wî re gihand. Ya Rebî, min ev roj dî, tu delalê min î cindî. Karê tu bi fesal hatî, xwe kesekî tu nedîtî. Çi bêjim emrê min serdar. Wextê vir de dihatim xar, mîrek derket gêlî, kolosek terikî sêrî, ew sekinî min hêrî, aqilê min wî nebirî. Ez berjêr bûm vir de lezand, min ewî dî neqeşirand. Ax karê karê şixul xirab bû. Halê me hê giran bû. Te zû bike em ji vir herin îz û toza me nevînin. Ew mêrkê kolo sêrî ewî dûrva serdar jî dî. Gava karê gihîşt serdar hev ramûsan mîna her car. Ewî teze her tişt fehm kir, ber bi mala wî çirqas kir. Ew merikî bê dil û pîs digotine wî hûtê vayîz. Pêşiyê ew çû mala qerê. Ey camêro kanê karê? Karê çû mala pîrê me tiberg ciya xwe re bîne. Tiberg bîne yan serdar bibîne? Çi serdar birê hûtê? Serdar min dî li cem karê, nava gêlî li rex darê. Kevaniyê lez qutî vekir. Kinc nedîtin her tişt fehm kir. Hûtê vayîs derket revî qerê jinê dane pey wî. Ew rast çûne mala pîra ku wan bikin pirs pirsyara. Mala Qaso gotine qerê nedîtine rûyê karê. Serdar kanê, Pîr Qaso? Serdar? Serdar çûye gundê xwişkê. Çê qewimiye? Bêje hûtê. Serdar karê revand bir, ocaxa te pêpez kir. Weyî malik li min wêran, ev ecêb ke la begiran. Zû bikin, bilezînin. Pêşiya wan bibirin em bibînin. Zû bikin, vî alî çûne. Biro hespa bînin. Serdar karê Hafa Gilî ber zinarkî reşî Gilî rûniştibûn ku hêsa bin, paşê çiyê re ew derbas bin. Serdar rabû gund nihêrî wan ve derket bire merî. Tiving çomax destê wan de wan xof dikir dilê benda. Wana Serdar çawa dîtin kirin qûrîn pêş de hatin. Vale gelyo gelîna ku min dîtin vale. Kî derê ne? Kanê? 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 Kî derê ne? Kî derê ne? Karê tu vera temûl bide. Çika min vana çi dest dide. Apê min î tevî wan e. Ew destê xwe nadine te. We erebê me pêpes bike, hûn ê kuda xilas bin? Apo! Apo! Alî me be! Ez qurbana çavê te! Çi jî nebe vê êvarê, nehêle dest bidin karê.